Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelek bawermendên hêja, seyda û feqî û melayên bi rûmet, ehlê tehsîla şerîheta xerra, me eslê mesela borand. Di kîj mesela de ewl çêdibe me ew jî borand. Vêca em niha hatine li ser ka eger sîham û behrên xwedî behran li ser wan munqesim nebin yanî tirkî dibêje ke tam olarak bölünmezse yanî kesirsiz bölünmezse ne yapacağız? Em andan ser wê. Vê dide Mînhac, metnê Mînhacê dibêje, Îza arafte aslaha wenqesemeti sîhamu aleyhim fedake. Wextê te eslê mesela nas kir ku me borand û vêca sîhamê wa jî li ser ededê serê wan xwedî behra bê kusûr Bê şikestek belav bû ji xwe mesele namîne. Di vê dê de tu meselê mirov çêkê nînin. Mesela li vê dê de mîsalkê tînin. Mirî pîrek e, ev e zewc maye, mêr e, ev e kur, ev e kur, ev e kur. Wextê ev ê henê bi hev re bibin waris wê çawa be? Em berê xwe dînê dema kur hebe me got zewc behra wî çaryek e, me çaryek dayê. Ê sê kur mane, ev sê kur jî me gotin esabe ye, ev em esebe kirin esebe. Ji xeynî va jî ti behir dî nînin. Nexwe em ê çi kin? Em ê ji behra mêr girin mesela xwe. Me mesela xwe ji behra mêr girt, me kir eslê meselê, me çar danî wê dê. Mana ji çara yek behra wî bî. Ev e me dayê. Ma sê destê me de. Ê sê kur jî hene. Em ê hema her yekî yekê din wa û ji xwe mesele hel namîne. Di vê dê de meselekî mirov çêke nîne. Çaryeka wê me derxist damêr, destê me de man sê, her kurekî ji me yek dayê û mesela me hel bî çû. Vêca we în înkeseret ela sinfin Qubilet bi ededî. Eger mesela behrên me li ser sinifkê şikestin, yanî ser xwedî behra sinifik ji berî behra şikestin, kusûr ketê. Vêca fe în tebayena duribe ededuhu fil meseleti bi ewliha în alet. Eger vêca mubayinê hev bin, yanî serê Wê sinfa ku ber ser şikestî û eslê meselê mubayinê hev bin, em ê temamê we li temamê eslê meselê derbidin. Eger mesela me ewl bibe, em ê li ewla meselê derbidin. Yanî em ê fekin behra we, em ê fekin ededê ruûsê we dema mubayinê hev bin. Em ê ededê ruûsê ku mubayin û behrê we li ser we şikestî. Em ê li eslê meselê derb din, eger eslê meselê ewl bibe em ê li ewla meselê jî derb din. Ê ka em berê xwe bidînê. Mîsala ku behrê sinfekî li ser wan par venebe û ew jî tê de tunebe û teshîha meseleyê çêbibe ev e. Ev e pîrek, ev e dibira. Pîrek wextê zilamî zarok tunebin behra wê heştyek e. Me, me, estağfirullah behra wê çaryek e. Me çaryek da pîrekê Ev du bira jî esebe ne li vir de. Em ê mesela xweş behra pîrekê girin. Çimkî ti behr dînîn. Me çar dawa. Me mesela xwe çara girt, çaryek me da pîrekê ma destê me de sê. Ê sisê du bira nayê lê vekirin. Yanî qusurlî derdikeve. Kusura wê heye. Wextê dernekeve em berê xwe din çi? Em fetkin ku ededê serê wa didu ne. Û behra wa sisê li hevdu nayê parvekirin. Em ededê serê ewl jî tê de nînin. Mesela me de ewl jî nînin. Em ededê serê vayê behrê wa nehatî lêkvekirin li aslê meselê derb didîn dibe heşt. Ê ji heşta çaryeka heşta didu ye. Destê me de ma şeş. Du bira hene. Şeş li du bira tê lê vekirin. Her yekê wa sisiya em didîn û mesela me hel dibe. Vê dide mesela xwe teshîh kir feqet ewl tê de nebî. Em ê niha meselekê çêkin dîsa teshîh kin lê di wê meselê de ewl heye. Kam berê xwe bidinê. Mîsala ku di meselê de behrê wan li ser wan munqesim ne munqesim bin û ewl tê de hebe û tesîha meselê çêbibe ev jî ev e. Ev e zewc, ev e xwişk, ev e xwişk, ev e xwişk, ev e xwişk, ev e xwişk. Zewc me got wextê zarokê pîrekê tune bin behra wî nîv e, nisf e. Ê xwişk jî me got wextê keçên sulbiyet tune bin dikeve dewsa wan e. Ê ji didwa jî zêdetir in behra wan sulusan e. Ê sisê û didu mubayinê hev in, sê cara didu em derb didin dibe şeş. Ev e eslê mesela me bû şeş. Eslê mesela me bibe şeş, ka em nîvê şeşa sisê me da zewcî ma destê me de çar. Eve çar û eve behr ew pênc in. Çar li pênca nayê lê vekirin. Ê em ê pênca li eslê mesela xwe din. Em pênca li eslê meselê bidin em fetkirin ewl tê de çêbiye. Gerek me pênc li şeşê bida. Ewl çêbûye bûye sû pê bûye heft. Nexwe em ê pênca xwe li heftê din. Em ê li wê de dar din. Pênc cara heft dibe sih û pênc. Mesela me sih û pênca teshîh bê. Pekî pênc cara sisê dike 15. Pênc cara çar dike 20. Bîsta jî her xwişkê çara em bidin wan, çar û çar û çar û çar û çar bû 20, 15 dî jî bû 35, mesela me li vê de hel bî. Yanî me me çi kir? Me ededê ruûsê wa Ewên ku behrê wan li ser wan ne munqesim, behrê wan li ser wan nehatî parvekirin, me li ewla meselê da. Me goya, eger mesela me ewl bibe, em ê li ewla meselê derbidin. Me li vê dê ew li ewla meselê de bû 35, Teshîha mesela me çêbû, demekî ewla teshîha mesela Eslê mesela me şeş e. Ewla mesela me heft e. Teshîha mesela me sih û pênc e. Mesele bi vî şeklî hel bû. Vêca we în tewafeqe duribe wifqa ededihi fîha fema belexe sehhet minhu. Em ê vê li vîdeokî dî de çêkin înşallah. Bimînin xêr û xweşiyê de.